Wê zêdetir e. Gelek rast e. Kêşa wê zêdetir e. Berî 40 salan Silêmanê temen 62 salî koçberî Elmanya dibe. Ji demê hatina wî bo Ewropa jimareya Kurdên Êzidî li Bakurê Kurdistanê bi wê endazeyê kêm bûye ku êdî hîç li hemberkirinek nayê kirin. Ji gundê wî Bacinê ya girêdayî Midyatê bi tenê kesek jî nemaye û hemû hatine Elmanya. Li gorî wî Şingal sembola hebûn û parastina ola Êzidiyatiyê ye. Eger ku Êzdiyê Şingal nemîne û Êzdatî yanî Şingal nemîne û ji wê derê Êzdatî Elman bêje Stadtlos, bêweten, bêwar li dinyayê wê bêwar bin. Bes heta Şingal heye Êzidî bêwar namînin. Êzidî derbeder û dinyayê nakevin. Herin ji wê vegerin. Bes Şingal pir muhîm e ji Êzdiya re. Yanî bo min û te di bibîne me. Hevala temen û jiyana Silêmanî ku di pêşwaziya mala wê de wêneyekî Mistefa Barzanî li pişt mûman hatiye danan, spasîkirina pêşmergeyan di prosesa kontrolkirina Şingalê de bi giring dizane. Ema îro em gelkî kêfxweş in û mala Barzanî ya va em destê wî maç kin, em tên çavê pêşmerga, em ê dayika wan bejna xwe li ber tewînin, em destê wan maç kin û ku Kurdê ku hebe alîkariyê bide Şingalê mala wan nava. Kurd. Îhsan Nûrî Paşa hebû. Û Silêman bi xwe jî hêvî dike kontrolkirina Şingalê bibe hêvênê bi dawîhatina ferman û karesatên hevbawerên wî yên Kurdên Êzidî. Em hêvîdar in kî ev ev rizgarkirina Şingalê serpereştiya birêz Kek Mesûd bibe cejnik ji bo 74 fermana kî êdî xew çê bibin. Hew dinyayê de jenosîda Kurda yanî jenosîda Êzdiya çê bibê. Ya Kurda jî çê bibê ne ya Êzdiya çê bibê. Bes sebek Êzdî bin dest e. Mesela dema Enfalê 182,000 bizir bûne winda bûne. Hew qas ji me neçûn. Bes pêşî zû çûna. Êma me zû daye zû bê hasil. Me hasil dayê. Û îro bi kêfxweş in, Şengal înşallah wê rizgar bibe. Xanima gotinên wê mîna navê wê Şirîn weke gelek malbatên din yên Kurdên Êzidiyên li Elmanya dijîn bi şirîniyan roja prosesa kontrolkirina Şingalê dike cejn. Wala haşekirî li wê dê lewento li wira kêfa me tê îro em gelkî kêfxweş in. Yeqîn bike Kobanê jî hat standinê kêfa me hat. Ji xwe Kurdistan hat standinê zemanê Sedam hemû çik wextê Hereb Çawilo kuştin em dilê me êşa. Em nû gihabûn vê dê Elmanya mehek di dibû. Yeqîn bike. Gelkî em pê êşan. Kurd Kurd a. Dixwaze ma ferz me se başka ya. Kurd Kurd a. Û hinek ji xweşiyan firmêskan dibarînin. Rizgarbûna Şingarê ji bo Kurdên Êzidî Bakurî bin yan jî Başûrî bin weke hev e. Ew dibêjin rizgarbûna Şingarê hem birînên me cebar dike hem jî ew roj bo me mîna keyf û xweşî û cejnan e. Zinaşîn û Rûdaw, Elmanya.